Çima ciwanan hêviya xwe wenda kirin? Ji ber ku rastiyên Xwedê nizanin, heger şertên malbatiyên ku ciwatê de mezin bûye wisa bûn ku bavê min naxwaze bige ji Xwedê, dayika min naxwaze, xwişk û birakên wî ji şveyekê bêxeber bin, ew bi awayekî bûxeber dest bi jiyanekê ji Xwedê dor dike. Jiyanekê ji Xwedê qutbûyî bi ayetên Qur'ana Kerîm li xwedîbûna nozde taybetmendiyên neyînî tê mane kirin. Şeytan jî bi van nozde deriyên neyînî bikartîne. û hemû bêje tu karî wî rast nare. Di hemû aliyan de jiyanekê xwarmat bêbekt û bêxizûr dijî. Lê di destpêka jiyanê de tiştek wisa heye, hêvî û tirs. Ev hêvî û tirs dikê di serdest e, di wî kesê ku her bûyeran bi berçavekên Xwedê dinêre. Em ê ji çi bitirsin? Ne ji mirovan. Em ê ji kêbûna hezkirina Rebbê me ya li ser me bitirsin. Em ê ji çi hêvîdar bin? Em ji rehmeta ku Rebbê me bişêne ser me hêvîdar bin. Îjan her kesê ku di navê bêhêviyê de ne. Ciwan an mirov. Nesîheta min ji wan re ev e ku teqes di nav hêvî û tirsê de bijîn. Ev tir jî tirsa hesabê xerab e. Heger ew bixwazin ji vê helas bibin gerek ji dil bixwaze bige ji Xwedê û piştî wê jî bi teqes gerek navê Xwedê dubare bike. Ana her mirovek bêk wan dixwaze ku bi lez çareseriya her pirsgirêkê bibêne. Lê em mexlûk ne mumkin e. Em evdên acizin. Lê tiştê ku ji bo me nemumkin e ji bo Xwedê pir rehet in. Wê demê em bi kîjan micarê Rebbê xwe dawet bikin? Ya Rebbî, evvela çi be? Misal ez derim dersê sê cara min wan, min xwed lê ez derbas nebûm. İmtihanê min derbas nekir. Ya Rebbî, ez ji te alîkariya xwe dixwazim. Alîkariyan bike. Ger ew bi rastî li ba Xwedayê Teala xwedî lîyaqatî be, ji bo Xwedê pir rehet e. Bêguman ew wê bibêne ku ew asteng vekiriye. Bi vî rengî bi hezaran misal jiyana me de heye. Em hîn astengan nikarin derbas bibin. Ji ber ku em mirovin, mexlûkin. Lê heger Rebbê me bi me re be, ji bo me jî tiştê mumkin tune, ne mumkin tune ye. Wê gavê ew tiştê ku nemumkin e bike mumkin di destê her kesî de ye. Tenê şert e ve xwestinek ji dil. Wê ji dil bixwaze bigêje û wê dest bi jiyankirina faşîkbûniyan bike. Xwedê ji razî be.